Dem baş, ji pirtûka stranek ji dûr ve çîrokek bi navê Kilît. Vê pîrekê û va deh zarokan me jî di serê min de nehiştin. Ve zivistan hat, divê ez kar û bara xwe bikim. Divê kincên germ ji her yazdan re bikerim, ev ji bilî xwarinê. Care nema dê herim vî bajarê agir pêketî. Ax ji vî bajarê dîsa wekî marekî reş ket dide vê rêya min de. Xweda dê çawa herim. Dê çawa xwe biparêzim ji wan leşkerên mîna guran û ez rebenê çenşkestî wekî berxêbê makim. Ax dê çawa xwe ji wan biparêzim. Ax ji vî serî ev serî bûye hevrikê min. Bi Xwedê serê me vekin û nêrînên min bibînin û ramanên min bixwînin, bî ez dankim ez ê serwinda bibim, dê av û av herim. Di nîva şevê de hêdî hêdî ji mal kişa. Dûrî malê li bin dara tuyê kola, me jî xwe digel komên nêrîn û ramanan ve bin axkirin û keserekî singa wî fireh kir, ji ber ku ji bilî heyvê tu kes bîner nebû. Bi gavên tevizî û li rizî û bi lez bişûnde vegeriya. Li ber derî da derbasî hundir bibe, dît mejiyê wî bi nêrîn û ramanan ve li benda wî ne. Agir di xwîna wî de pêket, ji kel serê xwe li dîwar xist, bi mejiyê xwe re girt, hilda jor û li ser kevirê derîzanê xist, reqîna mejiyê wî mîna reqîna boçên du berana li ser serê çiyayê sîpan deng veda. Derbasî hundir bû û pirs li pê pirsê ji xwe re digot dê çawa bi vî mejî ve herim, ez bawerim ez ê winda bibim û êdî nema çavên zarokên xwe dibînim. Bi ber bangê re da ket li ser rê, berî wî li başê re. Li postê siwar bû û poste birê ket. Çûn û çûn û çûn, nêzik bûn li nêzîkî bajêr, nîşanek xuyaye li ser nivîsye li vir raweste. Posta rawesta û tev rawestan. Dengekî gij hat dakevin, tev dakevin. Yê leşker dîsa dengê xwe berda, bilez, xwe bikin rêz û kilîtên serê xwe vekin. Tevan kilîtên serê xwe vekirin, tenê wî bersiveka xav da ez benî kilîta serê min nayê vekirin. Yê leşker dengê xwe lê kir, tu xwe bide alîkî. Yek bi yek li mejiyên wan nêrî û ramanên wa xwendin û dest pê kir. Belê tu şivanî û tu dê herî bazarê, da tu kulavekê ji xwe re bikirî, wesa ji ramanê te xuyaye. Yê din belê tu cûtiyarî û ev pîreka te ye, tu dê wê bibî nêknojdar. Pîreka te ne xweş e, belê ji ramanên te xuyaye. Yê din û yê din û yê din, belê tu şifêrî, te nas dikim, xweş te nas dikim, tu mirovekî rindî û pir merdî. Belê raman wisa dibêjin. Yê din û yê din, dengê xwe berda, tu xwediyê bersiva xav, vir de were, çima kilîta te nayê vekirin? Tiliya xwe hejand û got, divê werê vekirin. Mejiyên kilîtkirî linik me tune ne, tu berketî. Bang li leşkerên xwe kir, bihêz serî bigirin, qaçakûç. Kilît şikandin, her du destên xwe li hev xistin û simbêlê xwe rast kirin. Belê
وایە بەلێ te dît gelî gundiyan we dît ha tiştek nikarî hemberî hêza leşkerî raweste. Dengê xwe bi hêz berda, tu xwediyê ber siva xav, ramanên te tev qirêjin. Tu dixwazî şivan û gavana li ser serê me bikî şoreşeka sor bi derewên welat, Kurdistan, azadî. Tu xwediyê van ramanayî, ha? Ji lewre te digot serê min nayê vekirin. Biryar da, ser û çavê wî girê dan, bend kirin di destan de û bêşop birin. Çend zivistanên tûj û dijwar bi ser pîrekê û her deh zarokan de derbas bibin û hîn mêr diçe û diçe û diçe.